Guhdarên hîvî dembaş û silav û rêz ji we re di xelekeka nû de ji koşeya Tiknoşiyan. Guhdarên hêja dema semaa mobayla mirov dengî nedê. Çi sedema wê ye û çi betîle jê re. Her wiha dema mobaylê mirov nema tê bikaranîn, çawa mirov bizane ka sedem ji betariyê ye yan tiştin dîn e. Guhdarên hêja wê niha birêz Macid va tişta ji me re bide xuyakirin û her wiha yê bersiva me bide li ser hin pirsin dî jî. Destpêkê em xêr hatina te dikin di koşeya teknolojiyan de. Ser xêr û silamet ser çavê me hatin. Belê birêz Macid dem na mobaylê mirov sema'a wê hûdî dengî nadê weka ewil. Sedem çi ye û çareserî ji vê tiştê re çi ye? Xwedî semayê wextê tên sekinandin enwayê sema hene. Cîhazên hene jî sehb in. Wextê sehb bê filata wê ye. Divê ji barî filata wê were guhartin. Û wextê ne filata bê bi kon sema wê sekiniye bes li vê vê derê karê xwe bide birînê. Karê xwe bide birînê bi rêya sema guh. An bi rêya enterfonê. Enterfonê pêx bixê dîsa dikarê biştalê yanî ne ne ew etla welê mezin e heta meselen werê cem me dikarê xwe pê bide bibînê fitrekî baş. Bes bêya taliyê wextê terît sema wextê me enterfonê pê dixwin û hinek li dora me ho bin dengê dengê wa bilind tê me ho bikon yê yê cem me jî dengê wî bikin. Bi ca welê gelek jê fêhê dikin meselen. Û yê yê dî bin yê ku ew bin adî bin. Bi cîbarî divê were cem e û em bedil bikin. Carna jî semayê wa deng kêm tê. Bi kon li birikê wa de ne bi toz e û qirêj e û birikê wa bi kon nepaqijin gelek ew wê debûsekî bînin an derzîkî. Wê weha qulê semayê an wê piçkî fire bike. Hinek jê qult in û hinek jê weke perdekî tê ser. Weke perdekî ye. Divê perdê bes pişkî jê biqetînê semayê dengê xurt were wa. Birêz Macid kenga mobaylek tê cem te ew mobayl bîkûn kar nayê. Wî demî tê çawa bizanî hekî betariya wê ziwa bîye an sedem li mobaylê de heye heta ino bikar nayê? Xwedê sêr bê wa dikin di sê zarokê xwe de. Wextê dikin di sê zarokê xwe de betariya wê hingî pê dixin tefînin pê dixin tefînin ziwa dibê. Vica betarî jî weke rih e. Rih tê de heye. Bikon ew rih tê de ziwa bî. Wê bîn cem e. Ji fikra wa de ino ev cihazê wa sekiniye. Em ê fikinê de em ê dên ser cihazê xwe fehs kin bi bi me xuya bikin û cihazê wî pê ketiye şexal çi bivenîne. Em ê bînin betarî fehs kin. Em fikin ew rih tê de ziwa kirine. Cihaz li cem me ye. Em rih di dinê de dên ser 5 deqekî. Ew dîsa ew betarî divekerê weke berê. Nûka vê şahin dibe bi cihazê we pê dikeve. Birêz me ji tu kare siyanê dikî yekî tu karî hin şîreta ji guhdarên me re bêjî. Xwedê ez hêvî dikim gelek ji wa tine ji me re qaîdê wa şahin daribîne. Bila tu cara şahina nekin zimanê xwe de şil nekin û nekin cihê wê de. Li numadeke kils tê girtin cihazê wê vê emeliyê de tê vekirin. Yanî bi kun cihazê wê nevekiriye tê vekirin. Gelek jê tin dibêjin meselen kertê me yê zakê naşixulin ji fikira de wê cihaz muetel e. Wê binê cim camêrekî wî cihazî veke wê fekê talîkê tişê pêvenîne ki ji kerta wî ye. Yani di vê emeliyê de divê kerta zakê cim hevalkî xwe, cim dostkî xwe li cihazê xwe siwar bike. Mesela kerta xwe dikarî li cihazî wî siwar bike an dikarî kerta wî li cihazê xwe siwar bike. Wê perê xwe ya bike ji cihazî wî an ji kertê em. Gelek jê tin jê bi kon sîme we sekinîne ji fikra we de cihazê we muetel e, şebeke sekiniye. Gelek jê tên mesela niha ji me re tên dibêjin wela cihazê me xetê nabînê. Dibin ser komputerê dikon ji nîzama wê ji aymî ye. Yani ne ji cihazê we ye. Gelek jê mesela vê tiştê nizanin wê werin cihaz vekin wê lê şixulên wê tarîkê derkeve ji komputerê. Cihazên jê tên ji me re dibêjin cihazê me tafî ye. Ê bikon cihazê we ji betariyê ye. Betariya we ziwa bûye nema cihaz pê dixê. Li şahin siwar dikin jî cihaz nema yanî divê heta neyên cem me betariya wê an li cem doskê xwe betarîkê bedlînî cihazê xwe siwar bike pê xuya bike û cihaz tiştek cihazî wê niye jî betarî ye. Belê birêz Macid em spasiya te dikin. Ser serê me hatin, ser çavê me hatin gelkî bi xêr û silamet. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe û heta xelekeka din ji vê koşeyê hûn bimînin di xweşiyê de.